Kirîşê min ez ê barkim ji dinyê, li wara tê bimînî reng û nîşan. Xwezî min zaniba jaro di pey min, gelo ma te çi hal e ey perîşan. Bi dilsozî milet wê li te binêre, weya xwe tê bimînî bê cih û şan. Helbestvan Seydayê Tîrêj, navê wî Mulla Nayif Heso di sala 1923 an de li gundê Necmokê bi ser bajarê Qamişlo ve ji dayik bûye û dema temenê wî şeş salî bû ji gundê xwe derket û li gundê Tokê neştecî bû. Ew nêzîkî nîv sedsaliyê li wî gundî ma û piştre ew ê berê xwe da gundê Sêmetikê Nuafe nêzîkî bajarê Amûdê û li wê derê neştecî bû û li ser destê Mulla Brahîm Gulê fêrî zanist û rêbazên olî û Qur'ana pîroz bû. Her wiha fêrî rêzman û wêjeya kurdî jî bû. Di sala 1938 an de di dibistanekî hikûmî de li bajarê Amûdê dema pênc salan dixwend û di wî demî de navê Tîrêj ji aliyê hevalên wî yê Komeleya Xoybûn lê hat kirin. Piştî ku min wê derê hinek serf û nahw xwendiye ez hatime medresa Amûdê. Wê çaxê îbtîdaî tenê hebû, î'dadî tune bû. Heta sefa pênciya îbtîdaî min xwendiye, î'dadî tune bû û perê me jî tune bû ku ez herim Şama Ereba bixwînim. Li wê derê min dest bi şi'r kiriye. Mamosteyê min Seydayê Cegerxwîn bû. Di koma Ciwanê Kurd û Pêşbaziya Sporê ya Kurdistanê li gel helbestvanê Kurd Cegerxwîn û siyasetmedarê Kurd Osman Sebrî, Reşîd Kurd, Yûsif Hersan û helbestvan Qedrî Can kar dikir. Helbestvan Tîrêj piraniya helbestên xwe li dever û bajarên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê gerand û bi hezaran berhevok û helbestên wî navdar bûn di nava xelkê de. Ji bilî wê yekê seredana Elmanyayê li ser daxwaza revenda Kurdî kir û li wê derê gelek şevên helbest û ahingan bin gelek hunermendên Kurd re mîna Ciwan Haco li dar xist û di piraniya şevbuhêrk û ahingên xwe de li pêşiya revenda Kurdî li Elmanyayê daxwaz ji wan kir ku welatên xwe Kurdistanê ji bîr nekin û tu reftara nekin ku zerarê bigihîne navdariya gelê Kurd. Helbestên Seydayê Tîrêşê gelek hunermendan ji xwe re kirine stran ku piraniya wan hunermendan helbestên Tîrêş digotin û şanazî pê kirin û bi wê yekê serbilind bûn. Ji wan jî hunermend Seîd Gabarî, Mihemed Şêxo, hunermend Şivan Perwer, Baha Şêxo, Remedan Necîm Omerî û gelek hunermendên din. Her wiha komên muzîka kurdî jî di nav wan de koma Orkêş û koma Xelat helbestên wî gotine. Bese cilka xewê bavê li te şerm e tu raza bî. Bizane ku cîhan dewr e divê her dem tu pê rabî. Şev û roj tim wek hev nayê cihû warê xwe diguhêzin. Di vî çax û zemanî da divê pispor û zana bî. Ji karwanê dem û wextê nemînî tu li paş Kurdo. Bi hêvî û bi lavlavan ew ê heqê te winda bî. Bi ilm û xwendin û zanîn divê pişta xwe bijdînî. Bi kona re bid û bistî ne yê sîwa ku werda bî. Seydayê Tîrêj gelek dîwan û madeyên rewşenbîrî yên ku wêjeya kurdî şanazî pê dike û pê serbilind e, hiştiye. Ji wan jî Xelat sala 1989 an, Zozan sala 1990 ê, Cûdî sala 1998 an hatiye çapkirin. Her wiha pirtûkek taybet bi filiklorê kurdî bi navê Serpêhateyên Kurdan. Rola Seydayê Tîrêj di parastina zimanê kurdî de hebû û her dem hewl dida ku ziman û çand û civaka kurdî û jiyana kurdewariyê bi riya helbestên xwe biparêze. Her wiha helbest bi hemî corên xwe gotiye, li ser welêt û xak û niştîman, li ser civakê, li ser hezkirinê, li ser evîniyê jî gotiye. Di 23 Adara sala 2002 an de Seydayê Tîrêj çû ber dilovaniya Xwedê û termê wî bi beşdarbûna hezaran welatiyên Kurd di roja Duşemê 25 Adara 2002 an de ji bajarê Hesekê ji bo zêdê wî li gundê Kir Keftar bi xakê hate spartin. Helbestvanê Kurd Seydayê Tîrêj wekû her helbestvanekî û zanayekî Kurd, pencemora xwe di nava rêzên çand û helbesta kurdî de hêlaye û li pişt xwe ve berhemekî dewlemend û zengîn hiştiye û pirtûkxaneya kurdî zengîn kiriye. Dema kar û xebatê ye xwe med alî kî dem sey de, bela para te ya şêr be ne ya wawî ku hirça bî. Heq û edalet xurtî ye ji mêj ve hatiye gotin. Di destûra Enûşêrwan di qanûna Hemorabî. Nezanî derdekî zor e xebat tep û çûvala ye. Bi ka û kî nezanî tê şivanê kar û berxa bî. Welat keç ax û dotman e bilind û çavreş û rind e. Divê îro li meydanê wekî Xesro û Kawa bî. Kum û Polos li ber lingan nekî erdê bikevin.